Cudî dema te xweş be giringiya lidarxistina vê panelê de di demeke wiha hesas de mirov dikare çawa binirxîne ya duyemîn çiqas ciwan tê de hazir bûne ev mijarên ku wê werin nîqaşkirin tenê ji bo ciwanên Bakur Rojhilatê Sûriyê yan tevahî Sûriyê ne? Belê dema te jî xweş be Aras ji xwe îro ciwanên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD panêleke li dar dixin li navenda xwe ya giştî ya li PYD ya li bajarê Qamişlo li dar dixin. Ji xwe ev panêl jî mirov dikare bije li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê ye ciwan ji gelek deveran hatine. Di bin dirûşmeya bi berxwedaniya jin û ciwanan em ê civakek azad û demokratîk ava bikin di bin vê dirûşmeyê de tê lidarxistin. Bi taybet komxebat li ser mirov dikare bije siyaset û her wiha rola ciwanan di Sûriya nû de wê çawa be çi be li ser vê ev komxebatê ye lidarxistin. Ji xwe mirov dikare bije du mijarên wê hene. Mijara yekê wê li ser polîtîkeyên li ser ciwanan ku bandor dike. Ya duyemîn jî rola ciwanan wê di Sûriya nû de di avakirina Sûriya nû de çawa be. Li ser van her du mijaran ev panêl hatiye amadekirin û tê lidarxistin. Ha ji xwe saet 10:30 de dest pê kir. Hîn di xala yekemîn de ne. Di mijara yekemîn de ne. Mijara yekemîn têye nîqaşkirin ji aliyê dîwana ku hatiye hilbijartin. Heman demê de piştî ku ew dîwan jî nirxandinên xwe bi dawî bike, ciwanên hazir jî ew ê nerînên xwe derbarê mijarê heyî de bînin ziman. Heger pişniyar hebin, heger gotinên wan hebin, nîqaş hebin. Yanî mirov dikare bêje derdora 40-50 ciwanan ha li vê derê hazir bûne. Ew jî ji hemû bajaran hatine ji ber ku me got li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Ew bi vê yekê girîngî didin rola ciwanan ku îro Sûriye nû ku rola ciwanan bi taybet paşguh dike. Nahêle ciwan tê de rol bilîze. Lê em dinêrin şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ku bi pêşengtiya ciwanan bi taybet dest pê kir. Îro ew vê yekê red dikin ku rola wan di Sûriya nû de tune be. Lewra bi israr in her bi panelên xwe, her bi xebatên xwe, bi nerînên xwe hewl didin ku cihê xwe jî bigirin û bibin xwedî rol jî. Ez niha bêhtir dixwazim ji mîvana xwe bipirsim. Sara Hesen ku bi xwe jî Rêveberiya Jinên Ciwan ya Giştî ya PYD'ê bi taybet ya Kantona Cizîrê me re hazir e. Heval Sara dema te xweş be. Belê dema dema we û hemû kesên me guhdar dike xweş be. Em niha vê bipirsin bi taybet yanî girîngiya vê komxebatê di vê demekê wiha de çi ye û çima we xwest komxebatekê bi vî awayî ku li ser va her du mijarên sereke win birêve bibin? Destpêkê em silavê xwe ji Rêber Apo re dişînin. Em wekî ciwan ji ber kesê ku rol û misyon da û rê li ber pêşiya me vekir ew bi xwe Rêber Apo bû. Em dikarin bêjin bi dirûşmeya bi berxwedaniya jin û ciwanan em ê civakeke demokrat û azad ava bikin. Bi vê dirûşmeyê îro li bajarê Qamişlo em komxebata xwe dardixînin ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê. Em dikarin bêjin îro ro piştî roxandina rejîma Beis bi hatina desthilatdara nû li ya demkî li Şamê em dikarin bêjin bi înkarkirina nasnameya ciwana di heman demê de neqebûlkirina ciwan û jin e. Îro me jî dît ku rastî jî îro ro em bi xwe xwe mafê xwe, em bi xwe xwe dû nasnameya xwe û dozê xwe nekevin, tu kes nikaribe ji me re civakekî ava bike ango tu kes nikaribe ji me re rêyekî nîşanî me bide. Em dikarin bêjin bi daxwaza ciwana, bi nêrîna ciwana ji ber diriya civînên ku em derbasî nava civakê dibin, rastî jî me hewce dît ku îro ro em li panêlekê di derbarê Sûriya nû de rola me wekî ciwan çi ye, nasnameya me çi ye, em dikarin çawa xwedî li nasnameya xwe derkeve ango kesên ku xwedî li nasnameya xwe derketine Pêşeroja me di Sûriya nû de wê çi be? Îro ro helbet bi mihwerê me yê esasî yê ku bandoriya dewletan, bandoriya civakê ser me ser ciwana tê meşandin, em bikaribin çawa çi çi bandorî ne û çawa xwe jê xelas bikin. Helbet mihwerên duyemîn ser esasê ku rola me Di Sûriya nû de em bikaribin çawa. pêşeroja xwe bi xwe xwe ava bikin. Helbet yanî belkî em bêjin jî Rêbertî dibêje min şoreş xistiye ser milê jin û ciwana ye. Em jî îro ro barîkî pir giran ser pişta me ye ku îro ro em dû mafê xwe kevin dozê ku tê xwestin. Helbet nasnameya me yekemîn gerek ew bi xwe jin û ciwan be. Ji ber belkî Rêbertî jî gotibû di Destpêkirina şoreşê de ew bi xwe jin û ciwan bûn. Ji bo wê yanî dirûşmeyê me esasî bi hevgirtina hemû ciwanên di di hemû cîhanê de yên ne em bêjin bi taybet asta Bakur Rojhilatê Sûrî hem bi ciwanên tevahî cîhanê de ku jiyan dike em bikaribin em destê hev bigirin em bikaribin bi xwe xwe vê vê Sûriyê bi xwe em birêve bibin ji ber îro ro Dema ku em îro ro em mafê xwe dixwazin, îro ro em dû nasnameyê xwe dikevin, helbet kêlek wê jî gerek em bi xwe xwe vê jî rêve bin. Di derbarê vê de me panel îro li bajarê Qamişlo derxistî ser esasê ku rastî jî Her ciwanek xwedî nasnameya xwe derkevê û yê ku xwedî nasnameya xwe derdikevê xwedî li şoreşa xwe derkevê û xwedî li ked û pîvanê xwe yê exlaqî û polîtîk derkevê. Ez vê jî bêjim ji xwe te aliyê mijaran da û aliyê yanî xalên ku werin nîqaşkirin got. Niha kesên hazir kî ne? Xwendevan in yan tenê yê Partiya Yekîtiya Demokratîk ciwanên wê ne yan ciwanên saziyên din in jî û ev panel wê heya kengî dewam bike heger encamname dawî hebe tinebê dawiya wê ji me re bêjin. Belê. Yanî me dikare bêje kesên ku di vir de hazir bûne û bi xwe em bêjin endam û rêveberiyên me ciwanên PYD ne. Di heman demê de saziyên partiyên siyasî û saziyên heyî yê ku hatine dawetkirin ser vê esasê yanî van delegeyên ku hazir bûne yanî em bêjin îro ro em ne tenê em em Wekî ciwane mesela em yan bêjin beşekî taybet em dixwazin hemî bi hev re em hemî destek bin bikaribin ku em vê vê Sûrî nû de em wekî ciwan em pêşeroja xwe diyar bikin. Lê erkên esasî ser ser me wekî ciwanên PYD'ê ji ber em îro ro partiyekî siyasî ne, partiyekî ku ewqas mafê Kurd û mafê gelê heyî diparêze. Em dikarin bêjin yanî kesên ku di vir de nîqaş dikin rastî jî bi giranbûna wê de nîqaş dikin îro ro em wekî ciwan wê pêşeroja me çi bê. Di heman demê de encamnameyê ku were derxistin yanî encamname heye ji ber ku îro ro em dixwazin ji her kesî re ragihînin îro ro em wekî ciwan çalakiyê me nayê sekinandin. Ango çi yanî ji me tê xwestin erkekî ser pişta me ye em ê bikin heta dawî ku em pêşeroja xwe diyar bikin gi me pêşeroja xwe jî kesekî ku ji me re diyar diyar neke em bi xwe xwe em bi xwe diyar dikin. Yanî îro ro em bi xwe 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 rêve dibin. Kesek ku me rêve bibe tune ye. Yekemîn rêberekî me heye me bi rêve dibe ew jî Rêber Apo ye û îro ro yê ku xwedî li ked û felsefeya Rêber Apo jî derkeve em wekî ciwan û jin in û îro ro em ê bi xwe xwe rêve bibin. Ser wê esasê em bêjin bi bi pêşengtiya jin û ciwanan em bikaribin Sûriya nû de em cihê xwe bigirin. Gelek spas dikin ji bo te. Gelek spas ji bo we jî. Belê Aras ji xwe ev bû mijarên ku têne nîqaşkirin. Ev in ciwanên ku bi fikr û felsefeya Rêber Apo îro mezin dibin. Ciwanên ku pêşengtiya şoreşê kirine û îro jî di nava kar û xebatê de ne. Ji xwe ev panêla ku tê li darxistin mîvana me jî got, Hemû ciwanên xwendevan in, ciwanên ku zû dava di nava xebatê de ne, ciwanên ku pêşengtiya şoreşê kirine, yên partiyan in, nûnerên. Yanî mirov dinêre niha di Rojavayê Kurdistanê de di her saziyekî de komîteya ciwanan heye ji bilî rêxistina ciwanan ya giştî. Ciwan xwe bi rêxistin dikin, îro roj jî panêla xwe li dar dixin. Ew bi vê yekê armanc dikin ku bikaribin ew jî bigihin gavekê û tenê xebata ku dikin ne tenê ji bo xwe dikin lê ji bona hemû Sûriyê dikin, ji bo hemû ciwanan dikin da ku hemû ciwanên Sûriyê jî bikaribin bibin xwedî maf û di Sûriya nû de jî rola xwe bilîzin. Belê nûçegana me Cudî Elî gelekî spas ji bo te û mêvana te ku we ev nirxandin di derbarê vê panela diyalogê ya ku wê bê lidarxistin yan jî hatiye lidarxistin. Spas ya we dikin ku bawekî zindî ji bajarê Qamişlo li gel me hazir bûn.